Zêdebûna rûdanên agirberbûnê welatiyên Duhokê dilgiran kirîne. Bi gotina wan hindek cara ji qesta agir bi pîş û pawan û aqarî dihête berdan û ew daxwaz dikin hêzên emnî wan kesan desteser bikin. Vî sirûşt û jîngeha hindacan ha heke di sehkeyê ka çendê can e. Yanî hemî tê de têkdan û reş dibît û mica dibîte tanî û û ev sirûşte hemî tê de têkdan rastî karekê gelekê neşirîn e û em hez kin hikûmet bi cidî bête ser xet û va kesa desteser kin. Meselen xudanê dibistana û reza ên şolê xwe dikin xeletî defan çê dibit ew qestel û maqestel û ew ê zêde kom dikin xeletiyekê besît û ji destê wan derdikevit. Yanî nagihin vê re nagihin bitemrînin û vê re çin. Bergiriya Şaristaniya Duhokê jî dibêjît, Geştyar û xudanên rez û bîstanan pêtiviye zor dihuşyar bin û rênmayên me cêbecê bikin. Belê, dixwazim welatiyên hêja vê guhdariya me dikin wextê çine geştekê her demê li cihetekî agir helkirê ê paşmayekê dixwe vemirînin. Pelê te agirî nemînine li wêrê. Gelo care hewa dê li pelê de din çirîskê dîşte di nav pîş û pelexî de bîte eger hindê kurîdanên agirî yên mezin peyda dibin. Wextê agir ber bîte daristanê û pîş û pelexê jî ê bi sanayî kontrol ser nayê te kirin ji ber ku ev sala ji ber hişkesaliyê Rutubet nemaye di erdê de bi sanayî her demê agir berbîte cihetekî bi sanayî agir vê re çît û ji bin kontrolê derdikevîtin. Ev ca dixwazim wextê hawelatî çine cihetekî ji derve jî bi taybetî gule, tiveng neyêne avêtin nav pîş û pelexî û nav daristanê. Her wisa yariyên zarokan neyêne bikarînan. Her wisa şofêr wextê trombêlê de cigarê dikêşî naçibî di pencerê de pavê bît ev trombêle bişite ber lêva cadê û bibîte eger rîdanên agirî peyda bibin. Her wisa nabî çeqmaq destê zaroka da bin, gelek cara zarok bîtin biçîtin an şixarte di lepa da bîtin, biçît agirî berdete pîş û pelexî wê gavkê zerar û ziyanê di mezin dê peyda bin. Li sinûrê parêzgeha Duhokê di heft heyvên borî de 930 rûdanên agirberbûnê çêbûyne û ji encamê wan rûdanên agirberbûnê zêdetirî 70,000 dûnemên erdî sotîne. Emmar Ezîz, Var Media, Duhok. Di mahîk axiftin ya varê ye.